Yek ji dab û nerîtên balkêş di dîroka Kurdên Rojavayê Kurdistanê de roja Çarşemba Reş a. Di vê rojê de û li gorî gotinên kal û pîran pêwist e her kes ji malên xwe derkevin û roja xwe li çolê biqedînin. Gelek nerînên cuda derbarê şîrovekirina vê rojê de hene. Lê hemû kes derbarê binavkirina Çarşemba Reş ku bûyereke nexweş di vê rojê de rû daye, hev nerînin. Berê dibê ê mezina gotibûn û berê tofan rabûbû alemê ji malê xwe baz dan. Di vê rojê de ji hingî ve dibê qence ji malê xwe derkevin alem. Ji hingî ve derdikevin derdikevin ji xwe re seyran e û behar e û çarşembe talî ji sibatê bi hesabê kurdî teban hesabê kurmancî derdikevin. Ji serê sibeha vê rojê de kebaniyên malan hin cûreyên xwarinan amade dikin û xwarina herî balkêş ya girêdayî vê rojê beloî û hêkên kelandî ne. Xelkên çend gundan di vê rojê de li deverekê kom dibin û li gel hev dîlanan dikin û stranan jî dibêjin û bi hin lîstokên filiklorî jî dileyîzin. Ehlê me digotin me digot derkevin bi îro jî sibê heta êvarê em li çolê li seyranê biqedînin hêk dane me hêkê kelanê çêdikirin dane me li gorî van kê bi xwe bibin ew ji me derdiketin zarok û pîrek û jin û zilam hemû bi hevdu re derdiketin seyranê digot bi îro jî kes me li nemînê û şûştin jî bi îro jî kes xwe neşûyî jî çi meselê ye xwedê em nizanin. Rastiya çîroka Çarşambareş ta roja îro ne diyar e. Tevlî wilo jî gelek malbat li Rojavayê Kurdistanê di vê çarşembê de ji malên xwe derdikevin û ne serî û ne jî cil û bergên xwe dişon. Her wiha li hin herêman şahî û dawetan jî qedexe dikin. Her sal di demsala biharê de û li gorî rojnameya kurdî, çarşemba dawî ji meha Sibatê yan jî çarşemba pêşî ji meha Avdarê, xelkê Rojavayê Kurdistanê vê rojê li çolê derbas dikin. Li gorî hin dîroknasan di vê rojê de qewmê Lût pêxember bin ax bûya. Loma ev çarşembe hatiye naskirin Çarşemba Reş. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, ji gundewarê bajarê Qamişlo.